Piştî pêvajoyekê zehmet ku welatê me Kurdistanê derbas bû û dilê me tevan ji bo şoreşa Rojava lê da, carekê din em ê dest bi bernameya Bersifa Rast bikin. Di van çi rojan de me şadeya gelek destaneyên lehengiyêr kir. Keç û xortên Kurdan mînan Ziyada û Danîzan canê xwe feda kirin. Em jî bi riya pirsên xwe re bala we bikişînin ser wê tekoşînê. Ji xwe me pirs û xelat hazir kirine. Ka em ê bi hev re pirsên xwe bikin û em ê bersiva xwe nî rast bigirin. Kerem bikin. Merheba xalo çawa yî? Ehla we sehla ser çava gelkî bi xêrê. Bê xalo berê em dest pê bikin kam te nas bikin. Ez Mihemed Bavê Şepal im, firoşkarê şînkayî me û sûka bajarê Qamişlo. Berê quwet bişter û ser çava ji xwe vayê şînkaya te jî maşallah pir xweşikî jî kat kaş me bêjî tu çû çi vê dekê difiroşi. Erê berê ev ev şînkayî ev giyayê buharê ye nih destpêka wê ye hinek stirî zerk e qinê ber e tolik e ev tiştê wilo ne yanî nih destpêka buharê ye wilo ev tiştana xwestin ser heyî. Berê ji xwe îsa jî baran ez bawerim baş hatibû yanî ew kîfayeta xwe yê bisîne. E kîfayeta xwe yê bisîne bes tedî her du mehê ewil bi zivistan hingî sar bû pişkî dereng derket. Zû derneket jî cemeda bes ana va rojê gobên wê wê pirtir çê bibû yê geş bibû ji wilo bêtir. Erê rast e ji xwe ev şînkayê ez bawerim pir dimeşi jî ne. Bi xwedê xwediyê wê hene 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 dibên û hene nabin bes pirê xelkê erê dixwazin. Erê rast e. Erê saeta te xweş bû quwet bi ji we re. Rehmet lê bavê te ser ser û ser çava win hat. Ya bo em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs me re ne û xelat me re yê. Temam. Eger te bersifa wê pirsê da em ê xelatê bidin te. Tamam. Te lê hazir i? Hazirim. Tamam. Ji xwe pirs me gelek hazir kirine. Tê yekê tê destê xwe bikişîne. Ya wa ta kişan. Em zanibin zan nizanibin jî serê we sax be. Na sax be. Gotinê pêşiyayê. Belê. Te pê bîstiye. Gotinê pêşiya belê. Yani tiştên Em hina zanin hina nizanin. Belê vê heftê me çi hazir kirî dibêjî delîlê baranê bayê. Delîlê cagotina wê heye. Tekmîla wê heye. Delîlê baranê bayê. Walla ez nizanim. Bihawliyê. Tekmîla wê welleh nizanim. Te gotinê kîlo nebîstiye. Min bihîstî bes nayê bîran bê çi yanî tekmîla wê çi. Delîlê baranê bayê delîlê. Erê nizanim em. Qusûrê efû bi. Ew ne hevalê te yî. Na ew netewê ereb e feqîr e. Erê. Ê ka tu dibêjî çi? Welleh nizanim. Ka em ê dîsa pirsa xwe dubare bikin ji te re. Te pirsê xwe pirsa xwe te destê xwe kişand. Tamam? Belê. Şansê te ev derket, gotinê pêşiya derket. Serê te sax be ya. La sax xwe Teala emrê te dirêj bike. Gotinê pêşiya vê hetê me çi hazir kiriye? Delîlê baranê bayê, divê delîlê. Wallah nizanim. Qet pê nebî. Na wallah. Qisûrê efû bike. Wallah ez pê. Berê em kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavê. Saeta te xweş be. Sax bi Rabbî. Ka şixaya te nî dawî çi ye? Xwedê raya me bi serkeftinê ji we dixwazin saeta we xweş wilo hûn programê we wilo û nav xelkê. Me dixwest min wilo bêtir hûn têkevin nav civakê di yanî. Bi tişna dî yanî wek mesela eno êşê xelkê, êşê vî miletî te nas kir, milet zehmetiya gelkî dikişîne. Em dixwazin hûn bi tişna wilo bêtir fêdê li xelkê bikin nav karê xwe de bin. Dîsa saeta we xweş ser vî karî yanî. Pirê xelkê tiştek heye ser ser disekine. Êşa vê xelkê yanî tiştê civakî ne tiştê ana wek ana deriyê rojiyê gelek xelk hene tişt war lazim in. Bes ji wan nayê gobînê yanî wek dibêjin bi erebî ewdayê meîşî zehmet. Îca em dixwazin û bêtir hûn têkevin va tişta de û kar ser vî tiştî bibe. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş be, em kêfxweş bûn dîtina te, xatirê te. Kêfxweş bûn. Sağ ol. Merheba ji ser çawa yî? Ser çava ehlen wesehlen gelkî bi xêr. Wî sax ser çava. Ka dest pêkê em te nas bikin. Ez Mihemed im ji bajarê Dirbêsiyê me. Ez têm li vê dekê Qamişê kar dikim ev şeş heft heyvê me wilo. He tu ev heft mehê te tu li Qamiş rûniştî yî û tu li vê dekê kar dikî. Kayê te li vê dekê çi ye? Xwedê karê besta gorayî besta min vê dekê vekirî ji xwe. Ê berê xwe we dibiştere xwe teala wecê te diveke. Xalo em jî televîzyona Rojava ne navê bernamecayê me bersifa rast e. Pirs me re ne heger te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bi te. Pirsê xwe derxînin. Pirsê me tê bikişîne. Yani tê tê bikişîne. Tu şansê xwe ne. Kerem ev e. Tê kê bikişîne. Berê ka. Pirsa me dibêje Rêber Apo li ku derê dîl hatî girtin û radestî Tirkî hatî kirin? Di teyarê de li jor hat girtin. Erê li bajarekî hat girtin wê dekê. Ez ê şer îhtîmalata jî bêjim. Dibêje Roma, Kînya, Rûsya, Almanya. Kînya. Tu zane. Ya ev te pirsa xwe te destê xwe kişand. Tamam. Û ev pirs te deket. Tu dibêjî li kû dekê. Bersiva te nî dawî çi ye? Çû çi bû? Min e me got Roma, Kînya, Rûsya, Almanya. Kînya. Tu jê bawer e. Ê ka tu çi ser zane? Ka derbarê ê dijî hûn çi dibêjin? Xwedê em dibêjin inşallah yanî em azatiyê jê re dixwazin. Inşallah yanî van demana de em dibêjin wê tiştê xweş çê bibe yanî. Berê berê ji xwe bersiva te jî rast bû ew jî kinya bû. Bersiva te jî rast bû tu xelatek me re bihê xelata te jî bidin te. Kerem bik ev jî xelata te ye. Bê saeta te jî xweş bi ka dawî di tu çi dixwaz bêjin? Xwedê dawî spasiya qenata qenata we dikim û saeta we xweş be. Sax be. Belê saet xweş xatirê te. Silav û rêz. Quwet bişter çawa yî? Sax be ser serê min quwet bişter e jî. Sax be ser serê min ka destpêkê em te nas bikin. Navê min xwe Ehmed e. Bajarê Qamişlo me. Bajarê Enteriyê. Em vê sûkê em kar dikin wela. Berê ser çava. Ji xwe te got vê sûkê kar dike. Karê te vê sûkê çi ye? Karê me wela xudra ye, fêkî ne, moz in, sêv in, pirteqal in. A wilo ye şixulê me. Berê. A. Saeta we xweş be. Ehmed tu kengî di vî karî dike? Xwedê ev şixulê salek ez vî karî dikim. Ha ev salek te dest bi vî karî yanî. Te ji xwe ev karê ya te ji xwe çawa dîtiye? Wela ev kar wek tu dibêjî baş e. Ji me re jî û ji xelkê re jî û ji milet re jî. Ê em kar dikin ji bo me jî û ji bo wan jî taban. Ha. Erê rast. Erê saeta te xweş be. Ji xwe Ehmed em bêj ev fetrak jî em pêvajoyekê di derbas bûn. Erê rast e. Bes hemberî wê jî gel ber xwe dan. Yani tu jî wek ciwanekî çi hat ser erkê te te kir? Bo parastina bajarê xwe, parastina taxê xwe, ehlê xwe. Xwedê parastin me wek vê we me vê me vê dê xilas dikir. Em derdiketin parastinê jî şarê xwe. Li harê xwe em derdiketin meselen ji pêncê esrê heta şeşê esrê heta tu bêjî çarê sibehê pêncê sibehê em derdiketin me parastin dikir. Ha ev jî heye. Berê saeta te xweş be. Sax be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersiva rast e. Tamam. Pirs me re û xelat me re ne. Heger te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê bidin. Tamam rast e. Berê tu lê hazir e? Ez hazir im. Berê. Pirs, pirsê me, me gelek hazir kirine. Erê. Kê bikişîne? Van ev tê ji xwe yekê bikişîne. Yekê bikişîne. Hema ez ê vê bikişînim. Bikişîne. Tamam. Berê pirsa me dibêje fermandarê berxwedana Şêx Mexsûd Ziyad Heleb di kîjan rojê de şehîd bû? Kîjan rojê de? Yanî vayê îxtiyarat jî mir hene. Xwe fermandarê berxwedana Şêx Mexsûd Ziyad Heleb ji xwe tê naskirin tu nas kir jî ne. Ca pirsa me dibêje kijan rojê de şehîd bû? Rast e. Çîktine ne? Me xiyarata du te. Dibêjî dehê çileyê 2026an ya 12 çileyê 2026an ya çarê sibatê 2026an. Dehê Şubatê em dibêjin. Dehê çileyê diqeza. Ha, dehê çileyê Şubatê yê 25. Na deh. Min e 25 Tişrînê cem e dibê dehê çileyê 2026 an. Erê. Û 12 çileyê 2026 an. Erê. Û dibêjî çarê Sibatê 2026 an. Deh deh. Yanî tu dibêjî dehê çileyê 2026 an. Erê rast e. Ha. Bê wê çaxê ji xwe fermandarê berxwedana Şêx Mesûd Erê şehîd ket. Erê şehîd e. Ê ka derbarê derbarê wê de tu çi dibêjî? Xwedê em dibêjim. Ew berxwedana berxwedana ku kirin yanî bo parastina nasnameyê parastina taxa xwe kirin ji xwe wê dekê di wan berxwedanî pir mezin kirin. Canê xwe ji bo gelê xwe feda kirin. Belê rast e. Xwedê berxwedanîka gelekî wek dibêjin geleke zehmet bû tê de kirin. Wek dibêjin teqrîba 25 roja sê rojî jî di hîsarê de mane heval. Ew heval 15 kes tenê bûn û berxwedan. Û ji bo milet jî wek dibêjin berxwe da xwîna xwe fedayî vî welatayî kir. Berê berê ji xwe rast bersiva te jî rast bû tu xelatek me re bihêm xelatê ji te. Keremik. Ev jî xelata te ye. Ka yanî gotina te nî dawî çi ye? Wala gotina min ya dawî ez dibêjim serkeftin bê ji va hevala re û ji şervanê me re. Bi rastî gelkî berxwedan. Şervanê me gelekî di şera de man, gelkî di çembera de man û wa dibêjim serkeftin bê ji wa re. Bê saeta te xweş bike, xweş bû zî tate, tatê te. Wet bişteriya bo çawa yî? Sax be, gelekî baş in. Kêfxweş in. Wê sax be, inşallah her tim tu baş be yabo. Yabo navê te bi xêr? Navê min Ehmed, bavê Egîd. Berê ser çava. Û tu ji ku dekê yî? Min esl ji Amûdê me ez vê yekê ana li vir im ana. Qamişlo min. Ser çava tu ji Amûdê bes tu li Qamişlo jiyan dikî yanî. Yê ev çend salî te tu li Qamişlo yî? Wala şolê yani 17 sal çêbû. Ev 17 sal tu hatî bajarê Qamişlo. Ê çima lo tu ji Amûdê deket hat Qamişlo? Ê wilo ji bo kar yani zarokê me kar kirin û tibê ev. Ya Amûdê bajarê me yê me tim û dayim em nikarin bê wê jiyan bin yani. Berê rast. Berê ya bo te got te kar kir. Karê te çi bû? Karê min ez şifêr bûm. Ma ser şifêrtî dikir. Berê ya bo quwet bij te re saeta te jî xweş be. Saeta we jî xweş û gelekî kêfxweş bim bi qenata a Rojava. Sax be ya bo ya bo em jî televîzyona Rojava ne. Xwe wa dizane. Navê bernamicê me jî bersifa rast e. Pirs me re in û xelat me re in. Temam? Em ê wê pirsê ji te bikin. Eger te bersifa wê da em ê xelatê bidin te. Kerem bik. Tu lê hazir in? Hazir im. Tamam. Ji xwe me pirsê xwe me gelek kirine. Tamam ev vana mane. Tu yê bikişîne. Yekê bikişîn. Gazê ji te bikin. Veya mamik hizore yani. Şesê tev dike. Ew bû hezûre ez kerem bik. Wala ya ba te te pirsa xwe te disê xwe kişand tamam. Pirsa te ev derket. Ew min got bû hezûre tê negelkî xwe kerem bik. Ê wala ka em ê tu dibêj tek tek şand. Ka me şebêj dibêjî tiştekeyê şondir di goşt e û ji derve di hestî ew çi ye? Ez dibêjim manevî dê silhifaz bi kurdî ez im reqik belkî. Ew hundirê goşt û ji derve hestî. Ha wa tu zanê? Rahat e. Wa te da te çav te pê bîst bû çi kîlo yanî. Na wala wilo yanî ilmî ye nok dibêje me ne divê ew jê pê bitinî yanî. Wala ya bû her hebîşter ji xwe rast bû. Te digot insan wa te pê derxist wala. Ne rahat bû. Ev bû. Pirsa te ev bû. Baş. Berê xelatek me re bihîm xelata te jî bidin te. Kerem bik. Ev jî xelata te ye. Berê ka tu dawî di çi dixwaz bêje? Dawî di em serkeftinê ji karê we dixwazin û pîroz bi gelî Kurdistanê her çar pirça wê bibî yek û federalî nêzîk ne dûr wê li Rojava bê elankirin. Berê serkeftin ya me ye. Serkeftin a me ye, serkeftina mezin ku Yekîtiya Kurda çêbû. Berê saeta te xweş be her bijî ji te re. Saet xweş. Fatê te. Quwet biştere merhaba. Merhaba, çawa yî? Baş. Çawa ne? Baş e. Walla sab çawa yî? Walla baş sağ elhamdülillah. Baş bin. Walla sab. Walla vê de kêr hat lo me mehela te dît lo mizeyên bû lo xweşik bûn gowse kemê derbas bin. Me dît te jî kar dikir. Te çi vê yekê hazir dikir? Mehela te açî te ji kengî di vê karî dikir? Destpêkê jî xwe naskirin bid. Ez Ehmed Elî me, ez ji bajarê Amûdê me. Ev karê me teqrîben ev dora deh sala ez vî karî dikim. Karê me hedaya ye, munasebatin Eydil Hub, eyd in. Berê, berê. Te ev kara te ji xwe re çawa dît? Yanî te got deh salê te tu vî karî dikine, te ev kara te ji xwe re çawa dît? Karê me xweş e, kêfa min gelekî ji karê min re tê. Belê wela bi rastî yanî derbas bûn jî bêhna me jî tê de ket. Lo giş lo muret te bijî. Sax be. Saeta we jî xweş be. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersiva Rast e. Yanî em ê pirsê ji te bikin. Te bersiva rast da me em ê xelatê bidin te. Ne mişkile. Lê hazir e? Hazir im. Belê. Pirsê me tê bikişîne. Ji xwe me gelek pirs hazir kirine. Tê tê yekê bikişîne. Kerem bik vay ev in tê yekê bikişîne. Berê. Gotinek dîrokî heye ji xwe yanî nav Kurda di pir bela bûye. Dibêje di do ze di do ew xwe çiqas dike? Yek. Yek dike temam. Dibê di do ze di do yek dike. Ev gotina hanê a dîrokî ji aliyekê ve hatiyê gotin. Yani kê ev gotin derxistiye? Marûf e Qadî Mihemed. Bê îhtîmalata ji bin te wa te pê derxist. Ma marûf e, em kurd giş zanin pê ino dido, za dido em kurd giş yek in. Berê rast e. Ew ji xwe ew jî ev şixaliya xwe nîhanê de ew çi dixwest bigîn yanî nama wî çi bû vê vê şava do za dido. Nama kurd wî gotî ino çi em kurd bibûn ji hev belav bûn. Ev gotina hanê gotin ji bona em kurd giş bibin yek û bibin destek. Berê rast e, berê rast e. Ji xwe Qazî Mihemed jî dibêje çi? Dibêje wexta ez medresê de bûm timî min diseqitandin. Çima? Ji ber digot di doza do min datinî yek wan digot naçar e. Got ca her carê ez diseqitî ji ber min datinî yek. Ew jî ber dibêje yanî Kurdistan yek welat e. Yek welat e. Erê wala. Berê wala her bijî ji te re. Ji xwe tu jî serket. Xelatekê mê bidim te. Maşallah yani gelek tu xelatê bidim ji ber mesela me xelat da te. Berê ka gotina te nî dawî çi ye? Tu çi dixwazî bêje? Yani ji me re ji gelê Kurd re tu wek ciwanekî Kurd gotina te nî dawî çi ye? Xwedê gotina me talê em dixwazin Kurdê me giş bibin yek û wek dibêje ji bona vê seferberiya hanê em giş pişta xwe bidin hev û destê hev bernedin. Tenas roja wek dibêje roja hebûn û nebûnê yê vê der. Îsa yanî wek dibêje gelek tadel me hat xaseten li Kurda û em têkevin wek dibêje seferberiyê de û yanî dej welatê xwe bernedin û çi ciwanê me jî hebin em bi hêvî giş vegerin welatê xwe. Belê. Xwe serketin jî ya me ye. A me ye inşallah bi Xwedê. Saeta te xweş be kê xweş min dîtina te bi xatirê te saet xweş. Mamoste merheba ji ser çawa yî? Wey ser sera ser çavan bi xêr hatin Rojava. Wey sax bû mamoste. Mamoste ji xwe tu nas yani tê naskirin jî me ji te ji ber bernamecê em dixwazî sa tu xwe naskirin bidî. Navê Mihemed Ramadan Hesen e. Di hewiyet nasnameyê de Mihemed Ramadan Hesen. Ser çawa bes. Dilê me hîs biguherim wela. Erê Xwedê dilê me hîs biguherim ez ana dê tînim jî li ser rûpela xwe Sefqan Mîran Beg ji ber ku min neh bi ser merivê xwe vebûn. Piştî 200 salî me merivê xwe nas kirin. Îca ji bo me wek surprîzekê bi rastî piştî 200 salî îca me em ê hewl bidin vegerin ser koka xwe navê xwe nî kokê. Piştî 200 salî hûn geriyan û we neh yani wek nû esas nas kir û esil nas kiriye. Me neh yani me malbat nas kiriye. Kalkê me di wan şerê Osmanî û Îmara Soran de, Mirnişîna Soran de koçber bibûn bêyî ku bêjin em kî ne ji ku ne, ji tirsa qirkirina malbatê. Îca em ji niv de hêdî hêdî piştî sînor li nav me vebûn û ev nifşê me nî nû hat û Google çêbû, lêpirsîn çêbû, me hevdû nas kir erê. Belê mamoste yanî yana hûn giyan çend bavê xwe nî mezin yanî hûn we ê we nî di mesela em bêjin pismamê we papîrê we wan giş wan kalkûdekê ne. Şansê me li Soran in, li Rewenduzê ne. Mirnişîna Soran bi Mihemedê Rewandizî Xanzade Xan wan ew malbata me ne. Malbat in ew ne ino yani pîrkê me û kalkê me ne ew. Û tewasil hetana wê orta we de. Tewasilî ji ana ji niv de me hevdû nas kir. Piştî du salî Newroza par wek vî çaxî eyn wek vî çaxî me hev nas kir. Vav salek çêbû. Çi tiştekî wila xweş ne ku merov vedgerastê xwe merov nas dike yanî. Tiştekî xweş e, gelkî xweş e jî merov malbatê nas bike, dost çi xwesî pir bibin baş îja tew meriv pir bibin baş û xelk tev di merivê meron yanî vay Mesûd ez çêm cem wî dikanê wek birakî ji me re e. Naskirin baş e xweş e yanî kêfa min jê re tê. Berê ser çava mamoste ji xwe em jî televîzyona Rojava ne navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne xelat e. Te bersiva veda em ê xelatê bidin te. Yallah kerem bike. Ji xwe pirs gelek hene tê yekê bikişîne. Kerem tê yekê bikişîne. Xak te dok şan. Ê de ya. A weke vê ya. Hêvî ji mir de Pirsa te ma mike zorê. Dibêjî tiştekê ji hundir di goşt û ji derve di hestî Ew çi ye? Goşt çi ya? Req ya. Kusî. Nek bota tê xwarin ev ya çi be. Çê dibi bineqilîn me îtîsal sedîq. Ê baba. Req req kusî wey. Ê wî got req ê ji kusî ye. Erê ew bersiva te yên dawî. Kusî ye. Req yanî. Erê. Belê wala ji xwe her bijî ji te ji xwe rast bû tu ser ket. Baş e li şeva mecale da. Erê wey. Belê ji xwe ka xelatê ji bidin te ma kerem bik. Mejiyê mejiyê goşt jî mejiyê hestî bi xwe hind ji di hundir de dît mejiyê û ji ew ji goşt û ji derve cî hestî ye. Erê. Erê. Erê ji xwe te pirs te kişandibû pirsa me ji ev mavik derketibû. Erê. Tiştekî me heye ji derve ji hundir de hestî û ji derve de goşt ew çi ye? Çawa? Ji hundir de hestî û ji derve de goşt e. Çî xey sal ma çî? Na wala di hundirê hestî cî goşt heye. Na xurme ye. Berê ew jî rast e. Erê. Berê mamoste her bijî te ji xwe tu ser ket. Çavê min e. Way ew jî xelata te ye. Ji xwe em kêfxweş bûn dîtina te bi rastî. Çavê min e û serkeftî bin televîzyona Rojava, televîzyona welatê me ye û serkeftî bin, serkeftinê ji bo we dixwazin û keyfê jî dixin dilê xelkê di saeta we xweş be. Sax bijî mamoste em dixwazin dawî di çime lo tiştekî cem xweş mer bêje lo. Hespê derwê siwarên, heval moral hezarên, Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryarên, Kurdistana me tev de bi me re yek biryarên, bi me re yek biryarên. Her bijî ji te re, her bijî ji te re. Bijî hûn jî sax bin. Fatê te mamoste her hebî saeta te xweş bin, xweş bin saeta. Çava serkeftî bin. Wed biya bo çawa yî? Wed sax be. Sax bi ya bo ji xwe em hatin me te dî min got bise kamê hebkî ter bisekin sohbetê ji te lê xir. Ya bo destpêkê navê te bi xêr? Navê min Silêman. Bavê Memo. Berê ser çava û tu ji ku derî? Ez ji vê derhara li cem mezerê şehîda mala min li wir e. Ha yani tu ji Qamişlo bi xwe yî. Û tu li Qamişlo jî tu dayik bûyî yani. Berê berê. Ya bo xwe ta emê te dêj bî temenê te çi qas e? Ez malî de 37 me. Yani 47 sal, 80 û tiştik e. Berê. Ne. Xwe Teala emê te dirêj bike. Ya bo ji xwe em ji televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me bersifa rast e. Tamam pirs me re ne hege te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Em ez dixwazim ku behsa Kurda bikin. Berê ji xwe pirsê me jî Yani tiştên çandî ne, dîrokî ne, yani tiştên Kurdistanî ne. Tiştên Kurda girêdayî. Berên pirsa xwe jî bikin ya bo ji xwe yani berê demekê jî ji xwe ew me dîtin yani êrî ser welatê me çêbû em jî giş xortê me, keçê me, çûk mezin giş ketin seferberiyê de. Ya bo tu jî wek yani temen mezin te xwe çawa rêxistin kirbû, te xwe çawa bo tu jî vê seferberiya hanê vi tu rabe. Vê rêberiyê em de ji welatê xwe bernadin. Kurd bûn yek û a di du gelek tehde li me hat û em ê heqê xwe bistînin. Heger bêjin erê wele bêjin na. Xelas hemû tê çêbû. Ev 400 sal tehde li me tê. Bes ana em rabûn ser piya. Kurd rabûn bûn yek. Heger Başûr bê wela Rojava bê wela Rohilat bê wela ku bê em hemû bûn yek. Ê me em heqê xwe dixwazin êdî heqê min tişkî dî naxwazin. Xwe li tadê li me dikin nema qeyma xwe me tê ku tade li me bê. Em jî xwendevan in û zanen û hemû tişt destê me de ye û em ji vê qaelemê çêtir in. Ev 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 DAIŞê ku hatine hatine ser me dawa dike ve Colanî bê çi ye ev şekalkê wî nakirim. Ê me em Kurd in. Ev cihê me ye warê bavê me ye ev ne warê bavê Colanî ye. Em de jî bernadin. Got yek me jî nemînê em de ji welatê xwe bernadin. Du zarokên şehîd in û di do di nav kar de ne û di do asayîş in bera hemî jî herin. Ya bi xwe em jî bi saya wan şehîdan ne. Îro em jî li vê dekê sekinî em bi saya şehîdan ne. Bi saya wan şervanê ku çeperê şer de ne. Em jî bi saya wan in. Yanî etanka ku van vir sekinî ne em hîn ber xwe didin. Kurê min em ê li ber xwe bidin. Em ê şehîda deynin ji welatê xwe re. Ji zarvê zarvê xwe re. Ev welatê me ye. Ne welatê DAIŞ e. Ev welatê me ye me xwîn daniye. Em dest xwîna xwe bernadin. Bira alem nefikirê. Yek ji me hebê em ser vê rêçkê ne. Em dest rêçka xwe bernadin. Merê ya boş xwe her hebî xwe teala emê te ji dirêj bike. Em ê dest pirsa xwe jî bikin. Ji xwe pirsê me tê bikişîne. Ji xwe me gelek pirs kirine pirsê me ma tê kê ji wan bikişîne. Pirsekê bikişîne ez ê ji te pirsim. Tê kê bikişîne. Pirskê ez bikim. Na na ji van nabikişîn. Van em dexsin bikişîn. Belê. Sirûda netewî ya Kurdî ji aliyê kê ve hatiye nivîsandin? Wallah la we nizanim. Ahî Reqîb. Dibêje aliyê kê hatiye nivîsandin? Hey Reqîb sirûda netewî ya Kurdî ye. Mereya Kurdî ye rê. Dî ez ji te re îhtîmalata bêjim. Bêje îhtîmala. Dibêje Ehmedê Xanê, Apo Osman Sebrî Cegerxwîn Dildar. Cegerxwîn. Cegerxwîn. Û Ehmedê Xanê. Ya Cegerxwîn Ehmedê Xanê ji her duayî. He. Ya bo zî disa ji te dubare bikim. Ehmedê Xanê, Apo Osman Sebrî Cegerxwîn Dildar. Ka caj mir bêj ez guhê min giran in. Dildar ya Ehmedê Xanê ya Apo Osman Sebrî ya Cegerxwîn. Ehmed bê Osman Sebrî. Osman Sebrî. Ya ku te hesî nav got te ê çaran e got. Te got Ehmedê Xanê te got Apo Osman Sebrî jî û te got Cegerxwîn jî. Çima te negot Dildar jî? Dildar jî ew jî. Ê ne baş. Ê xelas xem nake kurê min. La te çi? Dema hiştin ne layê min. Ya min çikî ser bêjim. A dawî ji ber bêj. Tê bê çi? Dildar et bêjim. Ew bersiva te yên dawî ye. Ew a dawî xelas. Tu naguhere? Na. Na sax Rabbî. Ya bo here bî xwe nivîsandin a wî ye. Ha. Surda a netewî ya Kurdî a hey reqîb. Yani xwe tê naskirin jî. Tamam. Ha. Şaliye kê hatî nivîsandin? Dildar. Berê her hebî tu jî bi ser ket. Min xelatekê bidin te. Keremik ya bû ev jî xelata te yê. Saeta te jî xweş bê. Ka tu dawî di çi dixwaz bibêje? Peyama te yên dawî çi ye? Ê me a dawî a dawî ez bê yekîtiya Kurdan. Her çar perçeyê Kurdistanê bin yek. Em yekîtiya Kurdan dixwazin. Em ê dixwazin bes. Sax bî abo her bijî ji te re. Te here bî. Xatê te saeta te xweş be. Quwet bi xalo çawa yî? Serçava gelkî baş in sax be Xwedê ji we razî be û serkeftin ji karê we re be. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Mesûd Omer im. Ev 38 salê min ez li vir kar dikim. Belê serçava te got 38 sal tu vêrek ka te ev karê hanî te çawa dîtî? 38 sal ew jî emrekî yanî. Herê wela min emrê bêtir di vir derbas kiriye. Emrê min 19 salî bû van bûm 57 sal. Emrekî dirêj be şer. Ka te ev karê te ji xwe çawa dîtî? Ê bi xwedê berê baş bû bes niha xuyayî ne xwediyê mesleha dikevin meslehê de mesleha xera kirin bi rastî. Niha nema gelekî baş. Ji serê kaniyê bi vir de şixulê me gelekî kêm bûye. Belê yanî wexta berê tu dest vî karî bikir te di karê din te dikir? Ez talibê medresê bûm, bekalorya xelas kir, ez mektûm bûm, wesîqa min nedan min, nehiştin ez herim camia, bavê min ji min re mihel vekir. Quwet bi ji te re û saeta te jî xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe bikin te bersifa rast da em ê xelatê bidin te. Û got min da. Te neda ji xwe bi keyfxweş bû dîta te. Ji xwe pirsê me jî em gelek pirsa hazir dikin bes hema ew dikişînin. Bes ji ber me pirsê xwe kirin pirsek tenê ji mermayî yanî veya ez ê bikişînim. Erê. Pirsa mermayî jî beriya ka me şekî kir nizanîbû. Benî bersifa rast neda. Em ê ji te bikin gotinên pêşiyayê te pê bîstî. Gotinên bav û kalanê ê berê. Erê bav û kalan. Gotina me pêşa vê heftê çi hazir kirin dibêje delîlê baranê bayê. Ê tayê mirin e. Ê mirinê tayê. Wa bê. Û delîlê mirinê tayê. Mirov dikeve tayê di wextê berî mirov bimir yanî. Erê wa te vêya bihîstî ye. Erê wey. Erê bihîstî e. Dibi çi dibi delîlê baranê bayê. Delîlê baranê bayê û ê mirinê tayê. Berê wala her bijî ji te re. Ji xwe tu jî ser ket. Şo gotina pêşa vê heftê ev wê. Hecabê wala vayê hazir kiriniş were. Vay keremik ev xelata te yê ji xwe te bersifa rast da me jî xelat da te. Ka gotina te nî dawî çi ye? Gotina min serkeftin ji we re û hêvîdar im û rojnî xweştir bi ser me dibên û miletê me hebe bi yek. Û ev nakokî ji nav wana derkeve. Vê saeta te xweş be her bijî ser hatê te. Bê temaşevayê me bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me bersiva xwe nî rast girt û him me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta hefteyek din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.